Silav roj baş evan no hevîd ku tev başin selametin çend û şehene me amedekirina dixwazim ji we re pêşkêş bikim. Di derbarê pêvajoyê de bi taybetî du hem Dewletbax Çêlî ya xifîbû hem Ömer Çelik berdevkê AKP'ye niha helwesta wan em dizanin lê Tayyip Erdogan jî îro xwe îfade kiriye basa hin tiştan dike lê tişta ku em ji rayedarên dewleta Tirkiye fehm dikin hevan ew e ku ji gotinên ji nava gotinên Dewletbax Çêlî jî derdikeve vana dibêje em rê nadin ku kesên ku çekê xwe berdabin werin li Tirkiye tevlî siyasetê bibin. Yani em rê nadin vê yekê. Ancak em dikarin rê bidin siyaseta paralelê van kesan. Yani ev insanên serî çiyê çek û sîlah girtine şer kirine heta niha li hember Tirkiye di paralelê wan de li ser navê wan yani qesta Dem Partiyê û kevneşopiya Dem Partiyê dike ew dikarin siyasetê bikin. Mantık avan insan dikare Türkiye'de siyaset bikele ev bixwe weke şahıs kesê ku çekirtine destê xwe nikarin werin Tirkiye siyasetê bikin. Dikarin werin Tirkiye lê dibe bikeve hebsê dibe cezayê xwe bikişînin af û mef û jî tune. Yani ji gotinên Dewletbax Çêlî em vê yekê fehm dikin ku em ê dirin Tayyip Erdogan çi dibêje. Tayyip Erdogan jî dibêje em rê û rêbazekê nû digerin weke nexşerê ku em ber bê ku derê ve biçin. Niha Hêlîn Ümit li ser navê Partiya Karkerên Kurdistanê herçend xwe fesih kiribe jî mesela gotina tasfiye bikartînin di medya me de jî pir tê bikaranîn ji bo tasfiyekirina rêxistinê em rê û rêbazê nû digerin. Ya heqeten pir zehmet e miroviyekî qebûl bike. Mesela min jî li ser ekranê nivîsiye ji ber ku Erdogan min ev nûçe ji ajansekî girtiye. Naxwazim navê jî bidim. Lê ajansên me êdî dest pê kirine tasfiyekirina rêxistinê, tunekirina rêxistinê, ji alê rakirina rêxistinê. Ya deh salên dawî de em tev şahidin li Başûrê Kurdistanê li herêmên parastinên medyayê êdî gotina herêmên parastinên medya jî em bikarnayînin. Li wê derê ji bo tunekirina rêxistinê dewleta Tirkiye çi ji deste hat kir? Hêzên NATOyê girt keleka xwe. Lê nekarîn. Yani ew ewladên me, ew gencên me ketin wan tûlanan, bi salan tünel kolan. Wextê ku merû ket û emegawan dide ber çav merûv hinek değişê. Yani ez tamamen li dijî şerim. Ez behsê wî nakim. Lê merûv dîsa jî değişê wextê gotina tasfiyekirine merûv dibihîse û ku dixune û pir rehetî tê bikaranîn ji bo tasfiyekirina tevgera siyasî Kurd dewleta Tirk lê rêbazê nû digere û veya çareserî nekî. Ya hemî rêxistinên Kurdistanî neyên tasfiye kirin. Yek ji wan jî divê neyê tasfiye kirin. Bila milletê Kurd bibe xwedî hezaran sazî û dezgeh û rêxistinan. Çima tasfiye dikî? Şer bide seknandin. Tamam. Şer bide seknandin ya. Maneviyetê me jî hene ya. Yani hassasiyetê me Kurda jî hene. Şer pîs e. Şer negatif e. Xirab e. Kuştina insan e. Şer bide seknandin. Lê mirov dikare yani weke tevgera siyasî Kurd bê ku nav biguherîne jî mirov dikare têkoşîna xwe bidomîne. Tabii vaya ne destê min da yani mesele ne ezim. Ez tenê ji xwe re fikra xwe bi we re parvê dikim. Naçizane. Naçizane hûn zanin normal kurmancî û farisî ye ama tevlî Tirkî bîye. Yani divê ne tiştekî ye. Yani ne çi ye yani. Ji derbasê Tirkî bîye Tirkan jî ji me diziye her tiştê me ji me dizîne. Ya kêfa min naye. Kêfa min ji cîranê me re naye. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan di derbarê pêvajoyê de got em li ser modelên cuda dixebitin. Ji bo çi? Ji bo tasfiyekirina rêxistinê. Serokkomarê Tirkiye û serokê giştî AKP Recep Tayyip Erdogan îro di civîna koma partiya xwe ya parlamentoyê de axivî. Erdogan behsa pêvajoya çareseriyê kir. Dibe berhema me ye pêvajo. Erdogan diyar kir ku pêvajoya çareseriyê berhemeke wana herî mezin e. Wî da zanîn ew ê vê pêvajoyê bi aqlê hevpar bi dilsoziyê bigînin armanca wê ya esasî ku ew jî Tirkiyeyekî bêteror e. Wî da zanîn ku ew ê vê pêvajoyê bi aqlê hevpar bigînin armanca wê. Erdogan di derbarê xebatên dewletê yê li ser pêvajoyê de hin agahî dane li gorî xwe qas rast e em nizanin lê di pratîkê de em wekî milletê Kurd tiştekî nabînin.
Dibêje saziyên pêwendîdariyên dewletê ji bo bilezkirina pêvajoyê li modelên cuda dixebitin. Yani çi ye? Hêz û quweta çareserkirinê em di nava xwe de dixwazin zêde bikin. Êdî angajmana însanên nû ye, kesên nû tevlî dike, sporên nû tîne tevlî dike em nizanin. Lê divê em dixwazin hinek lez bidin pêvajoyê. Baş e? Mesela divê ji bo bilezkirina pêvajoya nehîştina rêxistinê bawekî zêde li ser modelên cuda dixebitin. Yani pêvajoya nehîştina rêxistinê tasfiyekirina rêxistinê no? Ew jî li gorî xweşxera gotinekî bikaraniye ortadan kaldırma yani terminatör. Fransî da termini heye. Yani tu dawî lê tînî. Tu dawî li tiştekî tînî termini, terminatör yani. Em bi hevparê xwe yê tifaqê re ji bo zêdekirina hêz û quweta çareserkirinê ya siyasetê şewrê li ser rên û nexşerên û rêbaz û gavan em şewrê dikin, em dixebitin. Em bi baweriya ku divê mirov di karê xwe de lezê bike dixwazin demil dest vê mijarê ji rojeva miletê xwe derbixin. Ez vê yekî îro carekê din dînim ziman ku îrade, quwet, tecrübeya Tirkiye heye ku bawekî mayînde vê pirsgirêkê çareser bike. Tenê zirara wê ya darayî ji 2 trilyon dolaran zêdetir e. Hevan nû hûn bi xwe bibêjin tecrübeya Tirkiye heye bawekî mayînde vê pirsgirêkê çareser bike? Tecrübeya ku em dizanin ya dewleta Tirkiye çi ye? Kurdistan di vê derê de meftûn e. Tecrübeya dewleta Tirkiye ya bi dawîkirinê ya çareserkirina doza Kurd bi temamî komkujî qirkirin e. Dewleta Tirkiye bi Ermeniya re mesela xwe hal kir. Milyon û nîv Ermenî qetil kir, hemî tune kir. Ji nava axa Anadoliyê Ermenî nehîştin. Çi hev rewşenbîrê wan wane ew jî bi suîqastê wana tune dikin ji holê radikin. Li nava axa Anadolî û Mezopotamya ê dibin kontrola dewleta Tirkiye de Asûrî Suryanî man neman. Hemî hatin derve Ewropa Tirkiye. Qira wan anîn. Ew jî ew qasa peymanên Lozanê çêbûn, peymanê din çêbûn. Mesela di peymana Lozanê de parastina Asûrî Suryaniyan heye. Ev Xristiyan. Ama ê Kurdan qet tune. Ama dîsa jî koka wan hatî. Êzidîman na. Qira wan anîn. Tabii Kurdê me bi Sulman jî xwedî li wan derneketin maşallah. Yani em bi xwe jî qismekî sûcdar in. Hevan no. Tiştek ku ez dibêjim vê derê de Tayyip Erdogan dibêje tecrübeya dewleta Tirkiye heye van meseleyê hal bike. Em zanin metoda wan, rêbaza wan bi temamî qirkirin e. Yani şik û şüpha me tune. Bersiva êlî Hêlîn Ümit heye elbet. Doh jî ji xwe Mehmet Uçum şêwirmendê vî Camîrî ê Erdogan daxivî. Yani ew jî dibêje mesela Kurd tevlê vê pêvajoyê nekin. Tiştekî wisa tune ye. Ya. Yani ji bo statûya Öcalan jî dibêjin statûya koordînasyonê a ku em didin Öcalan tenê ji bo çekdanînê ye. Tenê ji bo tasfiyekirina rêxistinê ye. Wekî din jê derbas nabe. Hevan no, temam. Niha ez ê bersiva Hêlîn Ümit ji we re bixwînim paşê derbasê mijarê Rojavayê Kurdistanê bibim tiştê muhîm hene. Şerê Amerîka û ya li hember Îranê ew jî dibe ku ji nû ve dest pê bike. Dibe ku yani İran anha xwe amade dike da beyanata Îranê heye. Dibe em hazirin em xwe amade dikin em zanin Amerîka zû zû dev ji me bernade. Hevan no. Hêlîn Ümit niha li ser ekranê jî hûn dibînin. Yani dibêje statûya serokê me ji xwe di nava civaka me de heye. Ya ku em ji dewletê dixwazin wê statûyê qebûl bike. Ew çi ye? Yani serokê milletê Kurd e. Statûyekî ji me re bes e. Yani erka ku dewleta Tirkiyeyê dide Öcalan dibe veya yani vê yekê red dike. Mir wisa dikare bixwîne.
Çem gotinên ku min jina ve axaftina wî ya pir dirêj neqandiye hilbijardiye ew e. Hêlîn Ümîd Xwedê jî razî be. Pir ecayîb dirêja xifiye, pir ecayîb ketiye nava tekrara. Yani imkana ku merov bikare serî heta da wî bixwîne û jê tiştekî derbixe pir zehmet e. Hemî ser mijarekî nîv saet daxife hemî tekrar. Ya heyfe, hakikaten heyfe. Yani êdî aniha dema ku em tê dane, dem ew dem e ku însan divê zû bixwîne, zû ji nav derbike. Çünkü tiştekî dirêj be nayê xwendin. Wextê ku tiştekî nayê guhdarî kirin, nayê xwendin, çima wexta xewenda dike heyfe. Ji xwe Hêlîn Ümîd jî dibêje dewleta Tirkiye meselekî din e yani. Niyeta dewleta Tirkiye ew e bi me wext bide wendakirin. Me mijûl bike, me bîla sebeb meşgûl bike. Baya beyanatên nûnera Partiya Karkerên Kurdistanê ye. Divê rast e pêncî û çar pêncî û pênc rojin hevdîtin bi serokatiya me re nayê kirin. Tejî dewam dike. Di rewşa İmraliyê de tu guherîn çênebiye. Tevgereke ku mora xwe li 100 salên dawî daye li Rojheta Navîn hebûna xwe ya rêxistinî bi dawî kir li ber çavê dünya alemê. Yani Partiya Karkerên Kurdistanê xwe fesih kir. Gelo ma bûyerekê ji vê mezintir êdî heye. Şerekî taybet aniha li hember me heye di dome. Hê jî de ku dolab hene li hember me. Fitne fesadî hene. Me got fesihkirina rêxistinê yani temamkirina rêxistinê ancak ve ancak rebera pot dikare bike. Ev rêxistin mecbûr e veguhere. Xwe biguherîne. Heta ku ve neguhere ji nişkeva nikare ji holê rabe. Bes yani ancak dema ku ew bi dawîbûna rêxistinî veguhere tiştekî dikare were temam kirin. Yani dibêje em rêxistina xwe bi temamî ji holê ranakin. Yani eger hûn bixwazin PKK bi temamî weke ji holê rabiye bibînin, dibe hûn imkan bidin me ku em xwe biguherînin veguherînin. Guherîn û veguherîn jî ancak dibe bi azadiya serokê me mümkün e. Wekî din nemümkün e. Yani em xwe ve naguherînin. Em nikarin. Heqê me jî tune ji ber ku rêxistinê me ava nekiriye. Me rêxistin ava nekiriye. Ê ku rêxistin ava kiriye. Ê ku rêxistin aniye vê rewşê ew divê were aniha biguherîne veguherîne. Di wê derî de mafdar e tabii. Em bibînin ka wê çawa bibe. Divê me got ku fesihkirina rêxistinî yani temamkirina rêxistinî ancak rebera pot dikare bike. Ev rêxistin mecbûr e veguhere. Heta ku ve neguhere ji nişkeva ji holê ranabe. Bes dema ku ew bi dawîbûna rêxistinî veguhere tiştekî dikare were temam kirin. Em nikarin vê yekê pêk bînin. Yani guherîn û veguherîn ne destê me de. Rebertî nebe em nikarin veguherînin. Ev ne meseleya xwestin û nexwestinê ye. Mesele em nikarin. Yani her kesê ku hindik xwedî mantık be ew ê fehm bike ku em dixwazin çi bibêjin. Dibêje Hêlîn Ümîd. Divê girtîgeha girava İmraliyê muheqeq ji holê were rakirin. Divê rêbera pû bi awekî fîzîkî azad bibe. Yani ev nebe wê çawa tekilî û xebat bike bi awekî azad. Yani eger dibe Öcalan nikaribe derkeve derva vê pêvajoyê bi rêve bibe bi me re bikeve tekiliyê. Mesela zû de ye tekiliyê wî dibe tune, tekiliya wî ya rêxistinî tune ye. Yani divan şertan da em nikarin xwe biguherîn û veguherîn. Yani eger ev nebe ma wê çawa tekilî û xebata wekhev û azad çê bibe. Eger ev bibe wê gavên dibe tiştên pozîtîf herînî wê derbikevin wê çê bibin. Formülên din bi formülên pirsgirêkin. Ji bilî azadiya Öcalan formülên din eger hûn bigerin dibe waya nabe. Problem derdikeve. Tamam? Encameke ku me jê derxistî ev e. Niha dibe meseleya statûyê de jî Hêlîn Ümîd çi dibêje? Rast e nîqaş li ser statûya wî hene. Niha di Rojevê de ye. Dewlet Bahçeli daxuyaniyekê nivîskî daye. Divê di çarçoveya nexşeriyekî de dibe hin axaftin kiriye. Ji xwe me ji were vê derê qal kiribû. Rapora ku ji 11 rûpelan û 7 xalan pêk tê weşand me hîn bi hev re
وکی حوالین وی رخصتنه لسر وی بلگیه کو ایرو هاتی وشاندن من نقاش نکریه دبی ایمه هون زانه عادت ایمه حتی کو ام به حوالا را روننه ام مجاره که نبا خدا نقاش نکن جی انجام در نخند و ویدری ام فکری خواه نکارم بیان بکن ددمه که نزیک ده وکی جواکا حوریان امی نبا خدا نقاش بکن دا خویانیه که فرمی امی برای گشتی را پار بکن تمام لیز ده فکرم اولی چند تشتان ببیجم تابی ده درباره وی راپوری وان نقاشان ده از ببیجم بنیرن دبی ستاتویا ریبراپو مثلا او دبی لجمع ستاتویش خواه هیا ریبره گلی کرده ام دخوازن که اف ستاتوی لجم دولتا ترکیه جی وره قبول کرد yani statüya îro ya Öcalan ku weke rêberê gelê Kurd tê zanîn bibe qanûnî. Hakikaten ev tiştekî nû ye. Ez dibihîsim ji Rêveberên Partiya Karkerên Kurdistanê. Yani dewleta Tirkiye çawa nêz dibe nizanim. Em dixwazin ku ev statû bibe hukûqî qanûnî. Ya rewa tê zanîn dibe weke muxatabekî were dîtin. Hûn zanin Devlet Bahçeli Tayyip Erdoğan dibêjin ew statüya ku em dixwazin bidin Öcalan tenê ji bo meseleye çekdanînê ye. Yani eleqa wî bi muxatabiya siyasî tune ye. Hêlîn Ümit dibêje dibe serokê me weke muxatabê siyasî were girtin. Ne tenê mesela çekdanînê de mesela dawa çareserkirina Kurd û Kurdistanê de jî weke muxatab were dîtin. Lê ez dikarim awilî dibe binêrin. Hêlî Ümit wekî din çi dibêje? Eger dibe çima em divê daxwaza xwe de em mafdarin? Çünkü hûn difikirin îro eger Öcalan serokê me rêberê gelê Kurd nebiya, rêberê me nebiya, dewleta Tirkiye dikaribû îro ew muxatab bigirta û biçiya cem wî divê pêvajiyê de jî alîkarî bixwasta? Na. Wê ew jî tê wê manê ku tu wê statüya ku anha di pratikê de de facto pêkitê tu wî bike qanûnî. Meseleya daxuyaniyên Mehmet Uçum hebûn dibe ew gelekî tund bûn, dijwartir bûn, nirxandinên wekî dibe nîqaşên statüyê bi dawî bibin. Yani dibe em statû jî em nadin Öcalan. Dibe vaya ne baş e. Em bibêjin yekî Mehmet Uçum gotibû gotina Kurdistanê jî bi kar neynin. Niha Hêlîn Ümit gotinî wî hene li ser hin tişta ez ji we re bidomînim hevandim. Em bibêjin Kurdistana mezin. Nüfusa herî giring ya Kurdistanê perçeya demografîk wekî erdnîgarî coğrafya di nava sînorên Tirkiyeyê de ye. Yani paşguhkirina vê yekê yani mirov vê yekê eger nebîne meseleya Kurdistan tune ye. Statüya Kurdistanê tune ye û her wekî din. Ji hêla erdnîgarî ve heye wekî gel Kurd heye ez vê nas dikim lê ez welatê wê nas nakim. Mesela dewleta Tirkiye îdia dike ku milletê Kurd nas dike lê coğrafya Kurdistanê nas nake. Yani ez hebûna milletê Kurd nas dikim lê coğrafya Kurdistanê nas nakim. Lê ez zimanê wê nas nakim. Divê bi van gotinan divê şêlûnekin. Niha pirsgirêka duyemîn ku min behs kir pirsgirêka demokratîkbûna navxweya Tirkiyeyê. Yani Mehmet Uçum ew şêwirmendê Tayyip Erdoğan gotû Kurdistan falan bivan. Tabii hêlin Ümit jî li gorî xwe bersiv dide. Yani divê wextê ku tu milletê Kurd nas bikî divê tu coğrafya wî jî nas bikî, tu zimanê wî jî nas bikî, li gorî wî xizmeta ji bo milletê Kurd jî bikî. Wî rojê di sohbetekî min û hevalekî de dibêje bila qedexeya li ser zimanê Kurdî rabe. Ya qedexeya çi? Qedexe ji xwe divê rabe. Mesele ne tenê qedexeye. Em jî baja xwe didin. Em jî zarokê xwe dişînin askeriyê. Em jî xizmetê dikin ji dewletê re. Dewlet mecbûr e wê xizmetê li me vegerîne. Dewlet mecbûr e ji me re mekteban veke. Maaş bide mamosteyên me. Çawa ku mecbûr e were rê û dirbê me paxij bike, elektrîk bîne gundê me û xizmetekî bike çünkü madem me ev dewlet qebul kiriye, madem başnavê me Tirkiye, gotin neya Selhedînê dewlet mecbûr e xizmetê bike ji me re.
Mecburen mekteba kurmancı veke. Kesek tu devlet nikare vere li ser me ferz bike. Müfredata xwe, zimanê xwe û perwerdeyê xwe û mantıqa xwe li ser me ferz bike. Zarokê me bixe ser rê asimilasyonê. Tu Kurdekî nikare vê yekî qebûl bike. Yani ya hat berwer red bikin. Tiştekî wisa tune. Binêrin îro wekî numune dibêjim. Gotina hêlîn ümit xilas kin paşê bêjim. Mesela kaxezekî ji Şamê hatiye Kobanî hatiye Qamişloyê li ser wî kaxezî bi İngilîzî û Erebî dinivîsîne Komara Sûriye ya Erebî. Tamam? Kurdî ji xwe tê tune û em jî digirin wê kaxezê em dibêjin tamam. Vaya kaxeza hilbijartinê ye, ji resmî ye, ji Şamê hatiye ji me re ku em li gorî vê tevbîgerin. Mesela ez bim wê kaxezê çixînim, diqelişînim, davêjim çöpê yan jî li nav çavê wan dixim. Qebûl nakim. Kaxeza ku ji Şamê tê Qamişloyê muheqeq divê ser wî Kurdî hebe. Kurdî were nivîsandin. Weke rêz û hurmet ew şama ku rêz û hurmet nîşanê Qamişloyê, Kobanî û Hesekê nede, em jî rêz û hurmet nîşan nadin, em qebûl nakin, hilbijartina jî çê nakim. Çê nakim ya? Çi derdê min heye ez herim bibe endamê Komara Erebî. Ya me ji xwe re Komara xwe Kurdistanê me ava kiriye. Komar çi ye yani rêveberiyekî yani tiştekî pir mezin ne. 14 sal e em di nava Komara xwe Cumhuriyeta xwe ya Rojava de em jiyan ya. Hey jî xerîteya wî li ser ekranê evê derê min daye ser manşetê yani. Ya îro yani eybe mirov bibêje aniha ême nava malê da xwendevanê me hene. Mijar Bahreyne tamam. Bahreyn. Yani imtihana wê heye hin li ser welatên Rojhilata Navîn ji xwe re tişmişta dinivîsîne xwe amade dike yani. İmtihana mektebê lo. Bahsa Bahreynê bû. Niha em terin dikevin nava xerîteya Rojhilata Navîn Bahreyn biqasî Cenevrê tune ya. Welatekî piçûk. Lê di nava neteweyek bî de cih digire. Hevpeymaniya Amerîkayê müttefîk e ba welatên Ewropayê re dide distîne. Qismekî tekîliya wê bi Îranê re ne baş e ji ber ku piraniya nüfusa wê şiî ye. Ya tiştek ku vê derê dixwazim bibêjim Bahreyn bi qasî Qamişloyê tune ama dewletekî xwedî îtîbarê diqada navnetê wî de. Xwedî aboriyekî mezin e. Ne ji petrolê ha, ne ji gazê, ne ji petrolê. Bi helberîna xwe a navxweyî xwe li ser piyan digire. İngiltere heta da wî destek daye kraliyeta wê derê. Bi qasî Qamişloyê tune ye ya Bahreyn. Em jî dibêjin Rojava, Hesekê heye, Dêrik heye, Efrîn heye, Kobanî heye. Yani dike heft Bahreyn. Hûn dixwazin ser xerîtê başê dawiya bernamê de nîşanê we bidin. Ez ê Bahreyn nîşanê we bidin. Qatar jî bi qasî bi Rojavayê Kurdistanê tune ye. Her kes bila heddê xwe zanin. Rojavayê Kurdistanê heq dike bibe dewletekî li Rojhilata Navîn. Sedî sed heq dike. Me ket da, xwîn da, emek da, xwîdan da Rojavayê Kurdistanê divê bibe dewlet û Kurd xwe bi xwe rêve bibin. Kurd dikarin Ereban jî heft bavê Ereban jî bi rêve bibin. Hem jî demokrasî bînin daye. Em milletekî mezin in. Milletekî xwedî şerefin, xwedî wîjdanin. Em zulmê li kesî nakin. Em wisa şermokî ne, em behsa zulma xelkê jî nakin. Aniha di zindanên Şamê de bi hezaran ewladê me dîl hatin, esîr hatine girtin. Şehîdê me hene, cenazeyê me hê jî di morgan dane û em şermokî tevdîgerin. Na, ya me pir hevalê xwe da nekirin. Ne wisa ya? Merû divê rastî bibêje. Merû bêje vana qatilin, vana çetene, em bi wan re nikarin bijîn. Eger welatên Ewropayê ku aniha herêmê bi rêve dibin, İngiltere yan jî Amerîka herêmê bi rêve dibin, werin ya wekê millet bi temamî qir bikin, ji welê rabikin, yan jî em dixwazin bibin xwedî îradeya xwe ya siyasî em xwe bi xwe rêve bibin.
Qedera me da biryar bidin ya. Em dixwazin ya bimirin ya mirin ya neman ya. Slogana me bu. Ew e. Ya şpal vê dünyayê em wekî fîzîkî ma 10 salê din em hene li dünyayê na. Yani ji bo parastina xwe a fîzîkî a şexsî takekesî meriv netewekî çawa dikare ji holê rakê? Hebûna milletê Kurd weke netew mühim e yan hebûna me fîzîkî weke şexs heso heso bedran û eyşê Fatma mühim e? Yaw em ji xwe dimirin weke fîzîkî yani ji bo parastina me ji bo em li dünyayê hebin em çima Kurdistanê ji dest bidin ya? Heqeten ya. Ya icap nake. Yani em sibêt qezayê belekî de jî dikarin bimirin. Ha dijmin me xisiye mirine ha em qeza yani dijmin nikare me bi mirinê bitirsîne. Divê nikare be. Divê kesekî nikare be ji me re bibêje eger hûn li ber xwe bidin, eger hûn şer bikin, eger hûn dewlet ava bikin, Tirkiye wê mala we xirab bike. Hala hala. Mala me xira nebiye heta niha. Milletê ku dewleta wî tune be mala wî xira nebiye yani. Ya mala me heye xira bibe. Pergalekî me heye xira bibe. Xira bû, bê şer xira bû. Tişta ku hebû jî me bi şer bi dest xistibû, tişta ku hebû jî ji xwe bê şer çû. Madem diçû, madem diçû, çima bê şer çû. Nabêjim me şer bikire ya. Ya meriv îsrar dike. Dawa xwe de meriv îsrar dike. Me se binêrin hevalna. Tu dikarî biryar bidî, biryarekî stratejîk, tu bibêjî heta xweş bim li dünyayê, wekî millet, wekî qewm, wekî şexs ez çek û sîleh bi kar nayêm. Tu vêya de dikarî bibêjî pir ya mafê te heye ya. Tu dikarî bêjî vêya. Ez jî dikarim bêjim. Ez şer nakim. Ne mecbûrim şer bikim. Ama ez mecbûrim heqê netewî ê milletê Kurd biparêzim heta dawî ez nikarim tavîzan bidim ji heqê netewî ê milletê Kurd. Ew heqê min tune. Mesela ez nikarim bibêjim bila Rojavayê Kurdistanê nebe dewlet. Nikarim yani. Ez nikarim bêjim. Ji ber vê tu nikarî tavîzan bidî ji mafê netewî. Ama tu dikarî çek û sîleh dayînî, rêxistinê tasfiye bikî, tu dikarî bibî anti-militarîst, anti-şer, tu dikarî bibî vejetaryen, qet xwarin jî nexwî, goşt jî nexwî. Çi alaqayî pê hêse? Ve goterê. Yani divê manê de ew kaxiza ku ji Şamê hatiya Rojavayê Kurdistanê heqeten ez min dît min şerm kir ez wî jî nîşanî wedim dihadî. Ez gotina rêzdar Hêlîn Ümîd bi dawî kim. Niha dibêje ew mesela Kurd û Kurdistanê de yani ji dewleta Tirkiye re dibêje heqê we tune ye. Hûn bibêjin ez milletê Kurd nas dikim ama coğrafya wî nas nakim. Hûn ez milletê Kurd nas dikim ama zimanê wî nas nakim. Tiştî wisa dev jê berdin dibe. Nabe yani. Tamam. Dibe niha pirsgirêka duyemîn ku dibe min behs kir pirsgirêka demokratîkbûna navxweya Tirkiyeyê. Türkiye ku nikare aştiye bike, nikare tu pirsgirêkê xwe demokratîkbûnê derbas bike, hal bike. Türkiye ku demokratîk nebe, ez wisa bibêjim wê pevçûnê navxweyî derbikevin li Türkiye. Yani wê şiddeta navxweyî çêbibe li Tirkiye. Di demên dawiyê de dibe daxuyaniyên sîstematîk yên Tayyip Erdogan çêbû, yani wekê ku em ê pêvajoyê bi pêş bixin, em ê dev jê bernedin, lê ew di gotina xwe de dimîne, di pratikê de qet ziqûm tune, veya gotina min e tevî ne Hêlîn Ümîdê. Ji bo vê jî bibêjim, polîtîka ne tenê hunera gotinê ye. Polîtîka îradeyekî ye, qada polîtîka, qada biryarê ye. Niha em tu tiştekî li cem Tayyip Erdogan nabînin. Ji ber vê di gotinan da, di demên dawiyê de Ömer Çelik, beşekî ji AKP ji nav derxin eger Tayyip Erdogan esas bigirin, tiştekî heye. Lê tu gav tune ye. Ev jî eşkere dibe ku polîtîkaya mijûlkirin û hîştina ji demê re polîtîkayekê desîlatariyê ye. Yani insanan di nava bendewariyê de bihêle, di rastiyê de dixwazin li gorî rêveçûna şer ya li herêmê gavan bavêjin, pêvajoyê jî dixin amûr. Ev gotinên Hêlîn Ümîd gelekî giring in. Binêrin hevan. Ez dirêj nakim. Binêrin. Dibe Tayyip Erdogan û derdora xwe siyasetekî wisa
pektinin me mecul dikin. Mesele ji demêra de hêlin, me di nava bendewariye da de hêlin ji bo ku em nekevin nava faaliyetên dijî dewleta Tirkiye. Yani di rastî de dixwazin li gorî rêveçûna şer ya li herêma Rojhata Navîn tê bigerin. Ka İran çi dibe, ka Amerîka çi dibe, Kurd bi İsraîlê gelo dikevin nava tekîlê nakevin nava tekîlê. Eger bibînin, ez vêya şîrova min e, eger bibînin ku dewlet Kurd qels bûne, zayıf bûne, Amerika wan cidî nagire, İsraîl wan cidî nagire, weke tecrübeya ku em dizanin, Tayyip Erdoğan ve niyê xwe peyna xwe li masaya hevdîtinê bixe. Ew ê car bibêje min avit sarincê, avit buzdolabî ye. Ew ê car bibêje haya min ji pêvajoyê tune Dewlet Bahçelî bi xwe da destpêkirin. Vaya ji wî tê, gava din Tayyip Erdoğan çi dibe? Tecrübeya dewleta Tirkiye heye ku meseleya hel bike. Yo tecrübeya te. Çi tecrübeye? Tecrübeya ku em dizanin tunekirina tiştan e, yani terminatoriye. Niha hêlîn Ümit dibêje wisa eşkere dibe dem pir zû derbas dibe. Pir zû derbas dibe. Tiştê ku di dema xwe de neyê kirin dibe ku pişre berûva jî bibe, xirab bibe. Tayyip Erdoğan bixwaze dikare tenê di biryarnameyan de pêşî hin tiştan veke. Yani kanun hükmünde kararname Tayyip Erdoğan bi kararnameyên xwe dikare hin tiştên wisa çêbike ku pêdivî bi guherîna kanûnan tune ye. Dibe ew hukmê wî heye, ez bawerim pergala wana seroketî ji bo vê yekê müsaîd e. Di her mijarê de dikarin her jûre biryarnameyan bigirin û pêk bînin. Ez naxwazim bi vê yekê bibêjim ku pêşiya nîqaşkirina vê bêgirtin, lê helwesta me ew e statûya siyasî, hukukî ya rêberapû were naskirin. Baş e? Ku ew jî ew e ku seroketiya me bigihêje şert û mercên azad yên xebat û jiyanê. Wekê ku min di destpêkê de gotiye, divê di vê çarçovê de rêberapû pêvajoya guherîn û veguherînê ku heye di nav de ne bi xwe birêve bibe. Yani eger bixwaze rêxistinê tasfiye bike divê bi xwe tasfiye bike. Em nikarin. Ew hukmê me tune ye. Em qala meseleya ziman bikin li Kurdistanê axaftina bi Kurdî dibe ku ji aliyê fermî ve qedexenî ne lê di pratikê de qedexeye em ê vê çawa ji holê rakin bixwestina ji dewletê em nikarin vê yekê bikin. Yani ew jî dibe mesela Kurdî de ji xwe û fikrê wan tê zanin. Yani em her tiştî ji dewletê nexwazin. Em di nava xwe de Kurdî pêk bînin û filan bêvan lê fikrê min hûn dizanin. Heta ku sazî û dezgehê me bi Tirkî bin, zarokên me berê xwe didin wan. Rêya herî rehet e. Hela hemî televizyonê xwe bikin Kurdî. Hela bila rêvebirên partiyên me, hela bila hemî Kurdî biaxivin. Hela wekîlên me li meclîsê bila tev Kurdî biaxivin. Hûn ê binêrin dawiya dawî de wê çi bibe. Ji bo ku tu bigîjî eylêm û zanariyê tu mecbûrî Kurdî fêr bibî. Tu narî televizyonê Tirka temaşe nakî. Tu mecbûr televizyonê Kurdan Kurdî temaşe dikî. Tu Kurdiya te tune vejî tu yê biçî ji heval û dosê xwe fêr bibî. Tu bijî ya televizyon çi dibêje, Nûçe TV çi dibêje, filan Nûçe çi dibêje. Kafena Qalan çi dibêje filan. Wê demê tu hewcî Kurdan bî pir xweş e. Dewleta Tirkiye mecbûr e mekanîzmeyekê tercümaniyê ava bike. Ewladên me, zarokên me bişîne mekteban ji bo Kurdî û Tirkî mekanîzma saziyekî tercümaniyê ava bike. Hûn bi axaftina bi Kurdî zorê li dewletê dikin ku saziyekî tercümaniyê çêbike. Qas xweş ne? Wextê ku hêlîn Ümîd bi xwe bi Tirkî biaxife. Hemî rêvebirên me êla Ewropayê bi Tirkî biaxivin. Sazî, melper, her tişt bi Tirkî. Wê demê dewleta Tirkiye dibêje çima saziyekî tercümaniyê çêbikim kî? Wana bi xwe giliyê xwe dikin. Wana bi xwe giliyê xwe dikin. Wana bi xwe Tirkî diaxivin. Ez ê dereqê wan da daweyên heqaretê vê bikim. Çünkü axaftina wan bi Tirkî ez fehm dikim. Hakim û savcî me jî ji wan fehm dikin. Binêrin hevan ê min bi xwe ez wextê anha Kurdî diaxivim ji bo ku dewleta Tirkiye li hember min dawe ve bike dibe pêşî van axaftinê me hemî bi rêya tercümanên Kurdî wergerine Tirkî.
Savcı dibe hemi axaftina min godar ke biriya tercüman. Mafê min ê îtirazî heye ez bêjim tercümanê we ziqûm nizane, cahil e. Ya. Çi dibe? Hezar kesê wekê min bifikirin. Hezar tercüman dibe mekteba wî hebe, akademî hebin. Tu tonkî îş e. İşê dewleta Tirkiye tu dikarî zor bikî. Ya tu bi xwe dikarî dewleta Tirkiye bixî zorê. We goterî? Hevan no. Em hema diçin Rojavayê Kurdistanê. Hêlîn Ümîd bersivekî wisa de ye, ne xirab e, baş e. Niha hevseroka PYD daxife, divê herî kêm 40 kursiyên Kurdan hebin li Parlamentoya Sûriyê. Heta niha 4 e. 4 bûye garantî, lê divê em 40 dixwazin. Hevseroka Partiya Yeketiya Demokratîk PYD Pervîn Yusufê ragihand ku ew şêwazê destnîşankirina endamên Parlamentoya Sûriyê red dikin. Hevan no PYD sistema Şamê ya tayînkirina ya diyarkirina parlamentoyê red dike. Pervîn Yusufê diyar kir ku Kurd zêdetirê ji sedî 20 nüfusa Sûriyê pêktînin, divê herî kêm 40 kursiyên wan hebin. Hevseroka PYD Pervîn Yusufê destnîşan kir ku hikûmeta Sûriye heta niha heqê Kurda ê di parlamentoyê de zelal nekiriye. Ya zelal nekiriye. Şam dixwaze birêya tayînkirinê nûneran diyar bike. Lê ew vî rengî qebûl nakin. Ev yek xespkirin, desteserkirina îradeya milletê Kurd e. Sûriye di nava guherînekî mezin de ye. Çaverê dihatê kirin, yani em li bendê bûn ku hilbijartinekê demokratîk were kirin. Ez ne li bendê me. Dî kî li bendê em nizanim. Dünya xirab e li Sûriye hilbijartinekê demokratîk çawa mümkün e pêk were ya. Kî li bendê ye ya. Heqeten. Birêz Pervîn Yusuf, Rêzdar Pervîn Yusuf. Heqeten hûn li bendê bûn ku hilbijartinê demokratîk li Sûriye werin çêkirin. Vay be. Nizanim. Rêz û hurmeta min heye. İnsanekî hêje Pervîn xanim. Sûriye di nava guherînekî mezin de ye. Em li bendê bûn dihate çavêrêkirin ku hilbijartinekê demokratîk pêk were. Eger parlamento ji 110 endaman pêk were, divê zêdetirî 40 kursiyên wê ême hebin di wê parlamentoyê de. Hikûmetê bi rengê tayînkirinê biryar daye. Em vî rengî red dikin. Tayînkirin, mayînkirin nakeve çarçoveya hilbijartina. Hikûmetê bi rengê tayînkirinê hûn zana Ahmed Elşara wisa dike. Pervîn Yusufê li ser pirsa çûyîna şandeya Kurdan ya Şamê jî eşkere kir ku Serokkomarê Sûriye Ahmed Elşara ew şandeya Kurd red kiriye. Ev nûçeyeke nû ye. Hûn weke nûçeyek deqeya da wî jî dikarin bibînin. Ahmed Elşara Komîsyona Kurdî ya ku hatiye avakirin ji NKSê, ji PYD, ji partiyên cuda red kiriye. Da zanîn ku Şam naxwaze rast rast bi Kurdan re rûne. Tenê bi hinek kesan re dixwaze rûne ku bi xwe hildibijêre. Roja ku konferans hate kirin, Ahmed Elşara daxuyaniyekê da û ew konferans red kir. Çi qasî me daxwaz kir ku em wekî şande herin Şamê jî dîsa red kir. Heta îro rasta rast bi Kurdan re danûstandin nehatiye kirin. Ji ber vê yekê şandeya Kurdan bê encama xebatê wê rawestiyan. Em wekî PYD neçûne Şamê. Hevseroka PYD dawiya axaftina xwe de diyar kir ku ew wekî partî lêbelê teqez kir ku ew beşekî ji bi rêveberiya Xweserên di pêvajoya tevlîbûna nava hikûmetê de rolekî pêşeng bilîzin. Nahevan no temame. Ji xwe tê zanîn ew kaxiza ku hatibû nivîsandin rezalet e yani. Navê erebî. Ka ez bibînim ser ekranê hûn bi xwe jî bibînin ha. Ma tiştî wisa dibe? Tiştî wilo dibe? Tiştî halo dibe? Li ser hedê tiştê werre dibe? Werre dibêjin ne? Kurmancî dewlemend e hûn çi bixwazin dikarin bêjin? Hûn çi wa bixwazin? Yani hinek zehmet xuya dike hevan me. Ez Bahreynî jî min soz dawe ne ez bînim ser ekranê.
Binêrin. İngilizî nivîsiye, tamam mı? Û Erebî nivîsiye. Syrian Arab Republic. Tiştî wisa dibe? Çawa însanetiye be ya? Ew qasameke û emek da ya. Bana çete ne ya? Ya bixwe gerek îsrar bikin. Gerek bixwe bibêjin. Ya we 14 sala pir mücadele da. Ka em qet nebe em otonomiyekî çêbikin nava xwe de ya. Ji me cihê nebin ya. Em însanê baş in, werin em bi hev re bijîn. Dawekî wanê wisa tune ya. Ya çi qas însanê adî ne ya. Wan jî şerefê para xwe negirtiye ha. Mîna cîranê me Tirka. Wan jî. Heqetin yani. Di derbarê Îranê de hevando ez çend gotina bikim. Fotoğrafı İran'ı bilim ser ekranı. Çıpkım. Tamam. Ev camiri kudaxfe eve. Eve İranî. Hûn difikirin ku şerçeve cardin li İranê? Serokê Parlamentoya İranê Muhammed Baqir Qalibaf got ku Amerîkayê hin jî hêvî heye ku bi rêya zextên aborî û leşkerî Tehranê neçarî teslîmbûnê bike. Amerîka li benda tiştekî wisa ye. Qalibaf diyar kir ku hêzê wan ê çekdar ji bo bersivdayîna her êrişê di nava amedekariyan de ne. Hem jî di qadekî pir bilind de. Serokê Parlamentoya İranê Muhammed Baqir Qalibaf ji bo welatiyan peyamekê bi deng belav kir. Got her çi qasî li eniyên şer agirbes hebe jî dijmin li pey destpêkirina şerekî nû ye. Di heman demê de zextên aborî siyasî li ser me datîne, yanî ambargoya xwe dixwaze bişidîne. Lazim e em amedekariyên xwe mezin bikin ji bo bersivdayînekê bihêz û bi bandor ya li hember êrişên gengaz zêde bikin dibe em amedekariyê xwe. Çima ji bo ku dijmin neçar bibe, mecbûr bibe daxwazên rewa yên xelkê me qebûl bike li ser masê. Yek ji xeletiyên din yên dijmin ew bû ku dibe ew wisa difikirîn ku eger jiyana xelkê zehmet bike, yani milletê İranê tî û birçî bêhêle, nava feqîriyê de bêhêle, çi dibe yekrêziya niştimanî wê qels bibe, lewaz bibe. Lêbelê çi bû dibêje ev serokê parlamentoyê, milletê me yê İranê îspat kir ku ew hîn jî di qada berxwedanê de amade ne feqîrî, birçî bûn tesîl wan nakin. Bidin li zarê xelkê. Azarê xelkî wisa ne. İran hem milletê xwe darve dike hem dikuje. Milletê İranê ew qas li hember rejîma xwe ye, dîsa jî li hember xelkê li ber xwe dide. Kes nabêje ya em teslîmê İranê bibin, em teslîmê Amerîkayê bibin, eger em teslîm nebin mala me xira dibe. İsraîlê tu jara negot em teslîmê Ereba bibin, eger em teslîm nebin me dikujin, me xirab dikin. Filîstînî jî li ber xwe didin. Gazê çêbû Filîstînî dîsa li ber xwe didin. Hêzê wan ê çekdar nemane, temam. Xelkê bû wan lîst. Xelkê çawa bi Filîstîniyan lîstûn zanin? Hêza wan a eskerî hebû, sekûler bû, baş bû, maqûl bû. Pişta xwe dida milletê Filîstînî. Lê paşê cewherê artêşa Filîstînê guherandan. Anîn kirin İslamî. Yani kriminalîze kirin. Ya. Tu wextê artêşa milletekî ji dew doza wî dûr bixî, terorîze bikî, kriminalîze bikî, jê dûr bixî, tu Hamas mamasê bixî naberê, çi dibe? Navê dewa te ya heq dibe dewa dînî, dewa olî, wedî tu meşruiyeta xwe wenda dikî. Halbuki dewa milletê Filîstînê ne dîn e. Dewekî netewî ye ya. Yek ji xeletiyên din ên dijmin ew bû dibe, ew wisa difikirîn ku eger jiyana xelkê zehmet be, vêya min ji we re got, Serokê Parlamentoya İranê daxwaz kir ku her sî serokatiyên welêt
yani serokomar, parlamento, dadveri yani adalet, parlamento û serokomarî di heman ruhiyeta ciddî ji bo çareserkirina pirsgirêka debara xelkê bixebitin da ku rê li ber şîrovekirinê xeletên dijminan bigrin. Serokê parlamentoyê çi dixwaze? Acilen hem adalet, parlamento û serokomar ji bo millet ji feqîriyê derbixe bixebitin. Weya muhîm e. Hevanna Firî Demirtaş min dibêjin durma we çawa ye, halê we çawa ye? Ya doh me kir nekir bi ronî re me nikir û bernameyekê çêbikin. Mesela înternetê hebû. Lê em ê çêkin. Mala we ava hûn peyamên pir xweş ji min re dinivîsînin. Ya heqeten ji we re spas dikim ha. Hûn însanê pir hêjan e. Ew însanên ku berê xwe dan kanala me mezin kirin bibin abone, bibin endam ji kerema xwe re. Pêdiviyên me bi we heye. Hûn nebin em nikarin serpêya bisêkinin. Nabe yani, nabe. Bê we nabe yani. Bê temaşevan jiyan nameşe. Na wallah billah nameşe. Wî rojê min bas kir û min gotibû em milletên herî bedew ê cîhanê ne rengê me genimî ye, ne reş e ne spî ye. Kêfa hevalekê jê re hatibû kêfxweş bûm. Ji min re gelek telefon jî tên. Ya binêrin. Parlamentoya Tirkiye gotina bajarên Kurdan jî qebûl nekiriye. Yani Kürt şehirlerî lafını jî qebûl nekiriye. Yani ew qas Tövbe estağfirullah. Tövbe estağfirullah. Newroz Uysal daxife. Ez bixwînim ji we re ka çi gotiye. Binêrin. Parlamentoya Tirkiye gotina bajarên Kurdan qebûl nekir. Ecayîb rewş e. Çawa van însanlar em çawa bidin bisînin ya? Serokatiya Parlamentoya Tirkiye pêşniyaznameya lêkolînê ya Parlamentera Dem Partiyê a bi bihaneya bikaranîna gotina bajarên Kurdan qebûl nekir. Newroz Uysal Arslanê 27 Nîsanê ji bo lêkolîna kuştinên kiryar nediyar, wendakirina di dema desteserkirinan de, înfazên bêderas filan bêvan de pêşniyaznameyekî pêşkêşî Serokatiya Parlamentoyê kiribû, daxwaza lêkolînê kiribû, lê Serokatiya Parlamentoyê bi îmzeya Numan Kurtulmuş pêşniyazname vegerand. Qebûl nekir. Got gerek tu vê pêşniyaznama xwe önerge yani tu sererast bikî. Çima? Çünkü te gotiye bajarên Kurda. Bajarê Kurda diye tiştek tune ye. Ya bajarê Kurda tune ye. Hemî bajarên Tirkiye ne. Rewş ev e. Wekî din tiştek tune ye. Yani li benda felaketekî ji vê mezintir nemînin. Ji vê mezintir felaket tune ye. Ya. Misoz da bûye ez diçim Behreynê tînim. Binêrin hevanda. Heqeten. Em bi hev re li Behreynê binêrin. A ji were Behreyn. Ez vêya mezin kim. Xwe jî denim serê ya. Binêrin. Behreyn li ku dirê. A ji were. Ev Qatar e. Qatar ji xwe biçûk e. Ev Emîratên Yekbûyî yên Ereb e. Qatar e, Behreyn e, Kuveyt e. Hemî ti komkî nake qasê Qamişloyê, qasê Rojava. Binêrin. Rojavayê Kurdistanê ev dere. Rojavayê Kurdistanê ev dere.
Ew sadeyên ser ekranê. Li Rojavayê Kurdistanê binêrin, li ev der Rojavayê Kurdistanê ne? Qasê Kuveytê ye Rojavayê Kurdistanê. Qeter nîvê Kuveytê ye. Behreyn jî tune hema qasê bajarekî me tune ya. Qasê Qamişloyê tune ye. A bifikirin. Ev e. Veya grûpekî girav in di nav da û yek ji welatên herî dewlemend bi Çînê re dikeve pêşbirikê ya. Ya. Em jî dibêjin em piçûk in, nizam çi ne? Tiştê ku setinê ye. Binêrin rojhilata navîn çi ye yani? Oman û Yemen û nizanim Emirat û Kuveyt û Umman û Ürdün û wana hemî çi ne yani? Hemî mîrektî ne? Yani em qasî Ürdünê nabin. Heqeten vê ji dil dibêjim yani qet ez nabêjim em qurbana zarê xelkê bin. Tiştê ku se nabêjim. Lê em hinek jî li zarê xelkê binêrin ka xelk çawa xwe bi rêve dibe? Çima em şermokî tev digerin. Baş e. Hevanno ez ji we re spas dikim. Xatir ji we dixwazim bi hêviya rojên xweş azad me 51 deqê xwe tijî kir. Qet mereq nekin. Peyamê we hemî li ber çavê min in. Ez hemiya dixwînim. û sibê jî em li vê derê ne, du sibê jî vê derê ne. Em bernameya dengbêjî jî hazir dikin. Em pir tişt hazir dikin. Ka em binirin wê çawa be. Ozan Maruf ji bîr nekin 23 vê mehê roja şemiyê li Parîsê salona Théâtre Le République. Tamam. Ji kerema xwe re. Hevalê bixwazin tevlî bibin. Xatirê we silav reis.